Belê temaşevanên Dengê Amerîkayê ez Xecîcan Farqîn li Amedê li meydana Deriyê Çiyê ez vê raportê ji we re pêşkêş dikim taybet li ser mijara koronayê û qedexa derketina derve. Wekî ku tê zanîn şeva înê li seranserê Tirkiyeyê nebe jî li 31 bajarê mezin qedexe hat îlankirin ku taybet Wezîrê Karê Navxwe destnîşan kiribû. 63 milyon mirov niha li van bajaran dibin karantînayê de. Helbet kesên ku qedexe îhlal kirine jî hene, binpê kirine jî hene. Nêzî 18,000 kesî ji heqê wan de lêpirsîn hatiye vekirin ka çima di qedexeyê de derketine derve. Lê ez dixwazim hinekî hejmara jî ji we re behs bikim. Li gorî daneyên 11 meha Nîsanê Wezîrê Karê Saxlemiyê Fahrettin Koca ragihandibû ku heta niha ji 13 Adarê vir de 1101 mirov mirine lê ez dixwazim bêjim ku nêzî 53,000 mirov jî tûşê nexweşiya Covid 19 bûne. Wekî ku hûn dibînin ev re meydana Deriyê Çiyê meydaneke dîrokî ye û hûn dibînin ku ji trafîkê re hatiye girtin hawîdine ev dere qonaxeke girîng e ji bo navçeya Sûrê bi xwe jî ciyê kontrola trafîka polîsa jî heye. Gelek nexweşxane li vê meydanê hene. Em dibînin ku ji ber ku qedexe ye û çûn hatina wesayîta ji qedexe ye gelek nexweşî mexdûr in. Yek ji wan jî ev kalemêr e ku ji gundekî Amedê îro danê sibê ji ber tengenefesê hatiye. Ambulansê wê aniye lê piştî ku hatine şûn de ana di vegerê de ambulans bere nikare wan bibe li meydanê mane li ortê mane. Ew jî ekîbên polîsan ana bangawazî dikin ku hîn ekîbên ya şaredariyê yan jî polîsan werin wan bibin malê wan. Xwedexe jî çaverê ye ku sibê were rakirin lê Berdevkê Serokkomarê Tirkiyeyê Îbrahîm Kalin destnîşan kir ku ger pêdivî were dîtin dikarin qedexê dirêj jî bikin lê rewş niha awa ye hemî kuçe û kolanê Amedê wekî hûn jî dibînin xalî û vala ne û tirsa koronayê mixabin hem li Tirkiyê hem jî li bajarê Kurda dewam dike.